Merheba ji we re guhdarên hêja hûn bi xêr hatin podcasta Dema Baran. Ev bernama duyemîn e ku ez bi Kewê Redkan re çêdikim, Kewê re çêdikim. Bernameya ewil ku me pê re çêkir wextê me nema û gotinê me jî nîvî man. Ji wê derê me berdewam bikin. Herî dawî me li ser ew kê diaxivîn em li ser lîstikva gurzek ne lêdan. Gurzek ne lêdan. Gurzek yanî qevdek ne lêdan. Ne lêdan. Lê lêdan jî hebû di wê lîstikê de. Lêdan erê lêdan jî hebû. Me behsa ew kê dikir. Ew lîstik ji bo Lîstikvanên şanoyê ya kurdî wek perwerdehî bû. Ez bi xwe jî min cara ewil ez di wê lîstikê de derketime ser sehnê. Meriv di wir de tu nikarî xirab bilêzî ne baş bilêzî. Dema ku tu rolê xwe ne baş bilêzî lîstikvanekî din derdikevî û rolê ji te distîne ew berdewam dike. Çunkî her kes ji ber kiriye, ez ber kiriye û Her kes zane ku ew performansa yê gere pir bilind be û çawa bê lîstin jî bellî ye, tarza yê bellî ye, ew kayê bellî ye. Ji temaşevan ku derê reaksiyon tê her kes wî jî zane. Heta pirê kesa ew diziya gotinên hev jî dikirin. Erê. Ji ber wî ti şansê te tune tu xirab bilêzî. Dema tu xirab û tu ew ew ka xwe performansa xwe kêm bikî Lîstikvanekî din radibe ew wê ew ka te berdewam dike ji te distîne û heqê wî jî heye. Heqê wî jî heye erê. Ev normal normal em mesela şanoyê de em vî tiştê re dibên diziyê şanoyê yanî diziyê gotinê replîke replîkê şanoyê zêdetir jî Ew mirov nav lîstika de zêdetir cî nagire yanî rolê henî kêm digire çimkî diz e. Lê vê lîstikê de her kes her tiştî dike. Hemû lîstikvan dikarin her tiştî bikin. Jin dikevin dilqê mêra mêr dikevin dilqê jina. Tiştekî ew e lîstikeke wisa yan lîstikeke rastî jî gelekî ew bû fire bû yanî. Vekirî bû. Tam şanoya gel bû yanî. Bêje wek gava dinê min behsa Bolşevîka kir wek Bolşevîk bû yanî. Lîstikeke wisa fire berfire bû. Yanî Te çi bixwesta ew lîstik hêza lîstikvaniyê zêdetir derdixiste pêş. Ew lîstik mesela stranbêjiya te derdixe pêş, lîstikvaniya te derdixe pêş, em bêjin govendeke baş tu bizanî wê govenda te derdixe pêş. Problema min a rîtimê hebû, min lîstik min nikaribû govendê bigirta lê dûr da zîn bûm yani. Erê hîmê hîmê rîtma rîtma te kêm e. Tu hîmê rîtmê diwî, ewa te mesela sekina te ser dîkê, em bêjin meriv wexta ser dîkê carna disekine meriv diheje yanî. Meriv nizane xwe kîjan alî de bavêje, kîjan alî de here. Hemû tiştê profesyonel tu wir de hîm diwî. Ji xwe ev lîstik jî projeyeke san me derxist û hemû kes herêma xwe a dinê jî hemû kes herêma xwe Çîrokekî bîne û ser sahnê bilîze. Tevî wê çîrokê gerekê straneke nû jî, nehatiye gotinê jî bîne bilîze. Ya min strana min, min stran min bavê xwe girt. Laçik revandin jî a me bû. Çîroka xwişka min bû. Ya xwişka min serkaniyê laçikayê revandin, destmalayê revandin, mecbûrî dane kurê apê min. Kurê apê min re zewicî. Rastî. Yani tebîetekê ew kekê wê wisa heye. Li cem me, li cem me tişkî wisa tune yek çîtik birevîne û êdî mecbûr pê re bizewice. Mecbûr pê re bizewice. Yani ew tune wek berdêl. Wek berdêl mecbûr pê re bizewice. Ev çîroka min anî. Her yekî çîrokek anî ser sahnê. Ya min jî çîrokek û kilamek. Ên heta bêjî du stran, sê stran çiqas dest te tê. Kîja kilam te gotibû? Ji wî ji me re dikarî piçekî wê jî. Min kilam min kilam min bavê min min cem bavê xwe girt. Min qeyd kir bavê min min re got kilam kilama Dêro. Dêro dêro gidiyo dêro can. Erê dêro can erê paşê Silêman Çarnewa. Piçekî bide. Dêro gidiyo dêro can dêrê dêrîko dêro can dêro gidiyo dêro can dêrê dêrîko dêro can. Ev kilama zeviya Dêro Mozirgan. Filan bêvan yanî strana herêma me ye. Min jî yanî herêma me pir tê gotin. Lê gotinê wê min bavê xwe stran. Bavê min re got, min jî qeyd kir û nivîsî. Paşê Silêman Çernaw kaseta xwe da. Ji xwe gelek kes nizane lê Silêman birayê te ye. He birayê min e. Şikir. Birayê min e. Yani hemû kes mesela Kazim, Kazim Ekincî. Kazim min ê behsa kure we te got. Erê. Lê hez dikim. Rastî jî gelekî lê hez dikim. Botî. Hê jî botî ye. Erê hê jî hê jî hê jî cem min ew e. Yanî cihê wî pir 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 zêde ye. Paqij, maqûl, temîz. Kurd e. Kurd e yanî kurd e. Kurdekî botî ye yanî. Ez ça Serhedî me ew jî botî ye. Sa tiştekî xwe dernekiriye. Yanî çawa kurd e bi çand û kultura xwe, bi rabûn û rûştina xwe kurd e yanî jiyana xwe bi axaftina xwe ya kurdî. Yanî hemû jiyana xwe hemû hemû tiştê xwe serî ser erê kurd e. Kurdewarî jî dijî. Wisa kêfa min yanî pir paqij e. Hemû hevalê me wisa Nazmî em bêjin. Nazmî Qiriq. Nazmî Qiriq erê. Hemû hevalê min. Hemşeriyê min ew jî. Kemal, Gulê, Saniye. Mîrza Metîn, Feyaz, Reşo yek jî me enstrumena me jî me xwe lê dixistin. Erbane bûn. Ya erbane bû erê bûn. Erbane bûn. Em me em çûn qursa erbanê me em erbane jî hîn bûn. Em me me hem lê dixist me hem jî digot hem jî dilîst yanî. Esasında ben Karê muzîkvana me di destê wan girt. Me me karê lîst di govend govendvana destê wan girt. Me me karê pir kesan destê wan girt. Lîstik wek muzîkal bû jî. Wek muzîk er tiştek wek muzîkal bû. Xwezî berdewam bikira. Xwezî biçiya serî lê mixabin neçû serî. Tawaşan yanî wek ku lîstikvan çawa wê lîstikê hez dikirin û dilîstin, temaşevan jî pir jê hez dikirin ji wê lîstikê. Erê. Pir reaksiyonên baş digirtin. Em bûyî em li gelek bajarê Kurdistanê yanî piştî te tedî te hatiye Ewropa êdî me berdewam kir bi hevalên mayîn de. Em çûn kîja Kurdistanê bajarê Kurdistanê li wê derê yanî heyranê wê lîstikê dibûn. Yanî xwe tê de didîtin, çîrokê xwe tê de didîtin. Cara dawî em wê lîstikê em çûn festîvala Bazîdê. Wê festîval de hezara milet hebûn. Hezara. Wisa yani em alîkê em him dikeniyan, em xwe dikeniyan û em yani hin em tişt hin tişt çêdibûn yani dijî me çêdibûn, ser sahnê çêdibûn. Em wan jî dikeniyan lê ew ken dikete nav lîstikê. Lîstik wê qebûl dikir yani qet ewk nebû. Na, san rastî jî lîstikek xwezayî bû. Temaşevana me derdixist ser sehnê bi wan re jî dilîstin. Erê, me wan re jî dilîst, goşkar dilîstin. Mamika dipirsiyan. Erê. Yani min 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 wê min wê lîstikê rastî jî min gelekî lê hez kir. Min pir jê hez kir. Sa wê jî lîstikvaniya meriva derdixe pêşiyê. Yek jî ya din jî tu tenê dizanî û karê te çi ye? Lê wekî dinê ew çi dilê te tê tu wê xeber didî yanî hewce nîne wek mesela ser sahnê şanoyê re şanoyê de ser sahnê wexta tu bê tekst dilîzî dibêjin doxaşlama. Wisa gotinê wisa ew xwezayî erê devê te derdikevin gorî wê tu dilîzî dibêjî ew jî hebû. Ew hemû cilê me em ser me ser sahnê cilê xwe diguherî. Pêşberî temaşevana cilê xwe diguherî. Tim me xwe tazî nedikirî. Em hinekî werin ser jiyana te ya vê derê hinekî behsa bikin. Wextê me hindik ma. Hindik ma dîsa. Çar pênc deqe ma. Wext zû derbas dibe. Çi zû derbas bû bîra tê. Jê re bêje bira zû derbas na. Li vê derê yanî kesê ku tên Ewropa piraniya wan. Hinekî problemên adaptasyonê dikişînin û te jî serdanekî aliyê ziman da te hanî ziman te got hinekî zehmet bû ji bo min hînbûnayê. Wekî din zehmetiyê çi tu rast lê hatî? Yanî zehmet zaten ji xwe min got ziman bû. A dinê jî hevaltî, dostanî, malbat. Yanî wexta tu diçî welatekî xerîb malbat kesekî ji malbata te yan jî hevaleke te, hevalekî te cihê ku tu lê hatî nîne tu nikarî kesekî din re hevaltiyê bikî. Çimkî dostaniyê bira Ewropa, hevaltiyê bira Ewropa piştî demekî şûnda kuta dibin. Yanî winda dibin. Hemû kes karê xwe diçe karê xwe. Yanî wek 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 Ewropayî Ewropî dijîn. Yanî kes derê kesekî naxe. Xwarinekî çê dike kesek naçe derê derî naxe. Min xwarin çê kiriye em tev ev dibixwin. Yan jî jinê kesek kesî yan jî jin zêdetir ê Kurd ez behsa ê Kurda dikim yanî. Derve cihekî rûnanê, qehwekî rûnanê yanî qehwe jî em bêjin ne bi qehweyê pişpirîk bilîzin ne bi qehwe Wek kafeyekî ya jî kafeyekî restoranekî tu kesekî nabînî dostanî tune dostaniyê sexte dostaniyê derew dostaniyê virek dostaniyê wisa te biparêzin tune ew zehmetî ew bû ji bo min zêdetir ew bû û dema ez hatim nû hatim vê derê û ez yanî wisa serî çava ez ketim nav min got belkî min dostanî ew in yanî daha hêja ne xweş in paşê min dît ne wisa in yanî piranî wan mêr in û mêr jî jina digerin Çavê xwe jina yanî yek cema rûne temam ev tenê ye ji xwe. Yanî çavekî pîs lê dinêrin. Ew zehmet û ji bo min rastî jî gelekî zehmet û paşê tu mecbûr dimînî tekîliyê tekîliyê xwe dibirî. Yan jî giliyên tiştên ne baş tênê gotin. Ew bû ya dinê jî wext tu tenê Yani gerek tu karekî bikî, gerekî tu tiştekî bikî, gerekî gerek tu tu têkevî nav civakekî, tu tu xwe re yanî ji xwe tu tu şanoyê nakî karê xwe nî ew ê nakî yanî karê xwe nî hunerê nakî ew tune ye, tekîlî tune nin, tiştek tune. Wexta tu tê Ewropa, tu hunermend î tê Ewropa hemû kes hew zane ku Te îxanet kiriye tu hatiye Ewropa. Niha ez behsa vê çîrokê bikim yani gerek qe kes ew ê nemîne yanî ew ê wê wek paparazî. Wisa yanî rastî jî xirab bû ema tabî moral tiştekî din e. Meriv moralê xwe xwe bide xwe. Wisa qediya ew jî. Ew ke pir hindik ma em çawa dixwazî em yeka din jî çêkin ya li vir bi dawî bikin? Dixwazî yeka din çêkin? Em çêkin. Performansa me heye. Performans baş diçe. Xweş diherike. Wê çaxê ez ê çend gotina hinekî li hev top bikim ew tiştên te ku te dawiyê ji me re got. Yanî tiştê tiştê me fehm kir ew ke jiyana kesayetî li pêş ketiye û her kes em bijin here karê xwe û tê mala xwe û hevaltî zêde tune wek hevaltiyê ku em bijin tu ji Stenbolê hatî hevalên me û civata me wek civatekî wisa tu li vir te te nedît ji bo wê ji te re zehmet hat te zehmetî kişand. Hevaltiyê sexte, derew. Yek jî tu em bêjin ji ew kê hatî ji civata me ya hunermenda di li Taksîmê te dî sehne hebû û em li wir civateke xurt hebû, entelektuel hebû, tu ji wir hatî. Ji wê civatê hatî ketî nav civata Ne hunermend û ev jî jiyaneke wan ê din heye. Wextê me li vir wa qediya em ê eva bernameya sêya de em ê berdewam bikin. Godar nêja li bendê bin. Eva sêya îştê.